Di rojên çûyî da serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu him di qisedanên xwe yê kongreyê da û him jî di civîna grupa meclisê da ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd meclis nîşan dabû û nêrînê xwe wiha ragihandibû. 40 yıldır bir sorun neden çözülmez? Evet, çıl sala pirsgirêka Kurd tê gengeşîkirin. Di nav çıl salan da çima çareser nebû, yên ku pirsgirêkê çareser nakin otoriteya siyasî ye. Di 10,000 kes jiyana xwe ji dest daye, lê ew mesele çareser nebû. Ez li vê derê wek serokê giştî CHP di nav standartên demokratîk da di çarçova serxwebûna Tirkiyeyê da bu çareseriyê soz didim. Li ber van gotinên CHP serokê giştî yê Partiya Maf û Azadiyan Hakparê Latif Ep Özdemir li gel şandeyekê di rojên çûyî da serdana serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu kiribûn. Elbette em partiyekên Türkiye'de siyaset etkin kîj boyu Kurda yek kelimeyekî baş bibêje lazim e em bi ciddiyet lê temaşe bikin û piştevaniyê bikin li wê kelimeya baş ku ji boyu Kurda hatiye gotin. CHP partiyekî qedîm e di Türkiye'de û partiyekî gelek mühim e jî. Em di vê baweriyê de ne ku formîlekî ji bo çareserkirina milletê Kurd eger were pêş hetanî partiyek wekî CHP vê formîlê nepejirîne, ne qebûl neke ew rêva naçe. Di vê kongreya dawî de tiştekî got. Sêzdeh leşkerekî yek ji wan jî pirsa Kurdî ve heta Kılıçdaroğlu got ev meseleya min e ez soz dikim ku ez ê vê çareser bikim. Me vî tiştî gelek girîng girt wek Haqpar. Sedemî qasî me biryar da me got em herin Kılıçdaroğlu ziyaret bikin. Her du hevserok jî di vê hevdîtinê da li ser çareserkirina mesela Kurd sekinîne. Ep Özdemir di warê çareserkirina pirsgirêka Kurd da li gel Kılıçdaroğlu çi gotûbêjkirinê jî wiha ragihand. Kılıçdaroğlu yani ev dîtinê me li ser mijara pirsa Kurdî hemû bi baldarî guhdarî kir. Yani tiştê ku me got piraniya wan yani wisa kevşe bû ku yani ne li dervê hizra Kılıçdaroğlu ye. Ev tiştê em dibêjin. Fakat evî jî tiştekî got. Got belê ev mesele lazim e di siyaseta Tirkiyeyê nebe malzemeyekî yan em bêjin materyalekî siyasetê. Ev meselekê ji dil e, meselekê ciddî ye, êdî sal û zeman serî de derbas bûne, lazim ev tişt were çareserkirin. Li gorî Ep Özdemir ev hevdîtina wan di qadekî gelek erênî da derbas bîye. Ep Özdemir di çareserkirina kêşa Kurd da Kılıçdaroğlu samimî dibine. Lê dibe hêza wî heta kî derê biçe ew diyar nîne. Biraya min yani yê ku min dît yani Kılıçdaroğlu dixwaze ev mesele were çareserkirin. Yani ji dil jî dixwaze. Fakat hinekî problem henin. Fikrên Kılıçdaroğlu mümkün e ku ji hemû tarafdarên wê bereya millet va neyne qebûl kirin. Yani ew zerareke bigire. Sedemî qasî karê wan gelek zehmet e. Yani vê zehmetê vê problemê di nêrînên Kılıçdaroğlu xwe da dît. Li Tirkiye van rojên dawî da di navbera opozisyonê û destelatiyê da behsa hilbijardinên pêşwext tê kirin. Dema hilbijardin bê rojevê ji bo dengên Kurdan bi vê nevê hevrast jî pirsgirêka Kurd dikeve meriyetê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.